Di heman demên ku koçberkirina xelkên gundewari Bakurê Homsê û gundewari Başûrî Hemayê di çarçoveya rêkeftina di navbera rejima Esed û grûpên çekdar yên ser bi opozisyonê ve ji çekdar û malbatên wan sivîlên ku rêkeftin redkirine têkirin ber bi dawî hatiye hêzên Rûsya derbasî 4 bajar û bajarokên gundewarî Bakurê Homsê û gundewarî Başûrê Hemayê bûne. Li gorî ku malpera Enebeledî belav kiriye ku rêja sêşemê polîsên leşkeriyên Rûsî derbasî bajar û bajarokên Elrestan, Ezzedîn, Elgasya û Telbîsa serbarî gundewarî Bakurî Hemayê bûne. Berî ku koçberkirina xelkên wan deveran bi temamî bibe ku berê wan dane Bakurî Sûriyê. Li gorî jê derna xwecehiyên Sûrî eşkere kirine ku polîsên ewlehiya navxweyî ya ser bi rejimê ve derbasî gundên Ezzedîn, Silîm, Elhemrat, Elqinêtrat, Elhemîs û Elhimême bûne. Li gorî peyamnêrê Enebeledî proseya koçberkirinê hîn bi dawî nehatiye û biryara rojên çarşem û pênşemê du beş di karwanekî de ji deverê wê derkevin. Herî dawiyê jî derbarê koçberkiriyan roja sêşema bûrî 1805 kes ji karwana heftan ber bi gundewarê Hemayê ve derketbûn. Alî Omar Ark